Em wek Grûba 58emîn ya Çalakiya Nobeta Azadiyê ya Fîzîkî ya Rêber Apo dibêjin ku tê zanîn em di meha Gulanê de ne. Meha Gulanê meha pakrewana ye. Navê berxwedan û biryardariyê ye. Di şexsê şehîdên meha Gulanê, Şehîd Mizgîn, Denîz Gezmîş, Yusuf Aslan, Huseyîn Înan, Heqî Karer û şehîdên serdemê, Şehîd Sara, Rûken, Rûşad, Erdal û di şexsê Şehîd Şervan Varto de em hemû şehîdên Kurdistanê bi bîr tînîn û soza xwe li hember wan dubare dikîn. Wek tê zanîn ev 25 sal in tecrîdek girankirî li ser Rêberê me tê meşandin û ev nêzî 4 salan e bi tu şêweyî agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Em ji bona tenduristiya Rêber Apo di nava gumanan de ne. Divê demildest Neteweyên Yekbûyî û dewleta Tirkiyeyê daxwazên me berçav bigire û divê tecrîd bê rakirin û deriyê Îmraliyê heta dawiyê bê vekirin. Di Rojhilata Navîn de pêşîlêgirtina pirsgirêkên niha tên jiyankirin û çareseriya wan azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Dermanê hemû pirsgirêkên li ser rûyê cîhanê diqewimin, çareseriya wan hemû di vekirina deriyê Îmraliyê re derbas dibe. Divê hemû cîhan ji vê tecrîda dijî mirovahiyê re bêdeng nemîne, divê mirovahî dest bide hev, bibe yek û bibe xelekek mezin ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Em nizanin ka rewşa Rêber Apo niha çawa ye û her wiha ji rewşa rêberê xwe bi guman in. Me jinan azadiya xwe bi Rêber Apo re nas kiriye. Bi rêbertî re em ji nû ve ji dayik bûne. Lewma em azadiya xwe di azadiya Rêber Apo de dibînîn. Bi taybet wek jinên Wargeha Şehîd Rustem Cûdî, heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misûger nebe, em ê di têkoşîn û rêza çalakiyê xwe de bi israr bin. Îro dîsa dewleta faşîst ya Tirkiyeyê ji bo ku bi Rêber Apo re hevdîtin neyê kirin, bi navê bi navê sezayê disiplînê de mafên rewayê Rêber Apo dibe asteng. Em ji vê rewşê nerazîbûna xwe tînîn ziman û em bang li hemû jinan, hêzên demokratîk, saziyên mafên mirovan û CPT dikin bila bi erkên xwe yên mirovahiyê rabin û erkê xwe pêk bînin. Weke Wargeha Şehîd Rustem Cûdî bi biryar in ku em ê deriyê Îmraliyê vekin û ji bo vê heta dawiyê têkoşîn û berxwedanê berdewam bikin. Li ser vî bingehî ji bo koma me ya 59emî jî serkeftinê dixwazin. Bijî Serok Apo, jin jiyan azadî, bê serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe.